Li her cihekê be nav dem û hemû demê we baş bin, niha demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî sernûçe. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê teqînin li Swêda şermezar dike û dibêje ew yek ji bo têkdana aramiyê ye. De Mistura xwe amade dike beriya Eylûna bê Komîta Destûrî ya Sûriyê ava bike û serkirdeyekî Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê jî dibêje eger heye ku navên hatine pêşkêşkirin werine guhartin. Nêçîrvan Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê piştevaniya xwe ji bo çalakvaneke Kurd a Rojavayê Kurdistanê ku berevaniyê di ber mafê penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de dike nîşan da. Hêvî xwest ew di karê xwe de berdewam bê. Şandeke Partiya Yekîtiya Demokratîk, pyd, ji bo radestkirina hin navçeyan bo rijêmê gehişte Şama paytexta Sûriyê. Dubare silav. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî daxuyaniyeke şermezariyê derbarê teqînên Swêda belav kir û di daxuyaniyê de Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriye piştgiriya xwe ji xelkê Swêda re dide xuyakirin û bang li civaka navdewletî dike ku çareseriyekê ji karesata Sûriyê re bibînin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî daxuyaniyek şermezariyê derbarê teqînên terorî yên bajarê Swêde yê başûrê Sûriyê hejandine belav kir. Di daxuyaniya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî hatiye ku bajarê Swêde rastî hejmarek teqînên terorî hat û komkujî çêbûn û ew teqîn wek teqînên ku li bajarê Kobanê di 25 meha heştan sala 2015 an hejandine binav kir. Ku di encam de bi sedan şehîd û birîndar bûn û bi wê yekê hewlên berdewam ji bo têkbirina aramî û aştî û pêkvejiyanê ye da ku projeyên xwe bibin serî û afirandina rewşa nearamiyê ji bo ku berdewam bin di şer û cengên xwe de da ku herêm di rewşeke şer de bimîne bê ku tu çareserî jê re were dîtin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî di daxuyaniya xwe de tawanên ku li Swêde hatine encamdan şermezar dike û piştgiriya xwe ji bo xelkê Swêde dide xuyakirin. Da ku rûbirûyê grûpên terorî yên hemû hewlan didin da ku bimînin, bibin. Di heman demê de sersaxî ji kesûkarên şehîdan re dixwaze û hêviya çareseriya bilez ji birîndaran re dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Niştîmanî ya Kurdî bang li civaka navdewletî û hêzên aştîxwaz û azadîxwaz kir ku bi rolekê rabin da ku çareyekê ji karesata Sûriyan re bibînin û biryarên navdewletî yên berpirs cîbicî bikin. Piştî encamdana civîneke girtî ya Encûmena Ewlehiya Navdewletî derbarê Sûriyê, Serokê Encûmena Ewlehiya Navdewletî di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand ku beriya encamdana civînên Komeleya Giştî ya Neteweyên Yekgirtî di dawiya Êlûnê de bi beşdariya hejmarek ji serkirdeyên cîhanê şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê wê komîteyeke destûrî ya Sûriyê ava bike. Piştî encamdana civîneke girtiya Encûmena Ewlehiya Navdewletî derbarî Sûriyê, Serokê Encûmena Ewlehiya Navdewletî Olof Skog di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand ku ta dawiya Eylûna bê şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura wê Komîteya Destûrî ya Sûriyê ava bike. Ameje kir ku biryare di heftiya bê de li bajarê Sûçî yê Rûsî civînek navbera her sê welatên gerentor de Tirkî û Îran û Rûsiyê de were encamdan û de Mistura jî di wê civînê de amade bibe. Ew jî bi mebesta amadekariyên dawî ji bo berhevkirina lîsteya Komîteya Destûrî ya Sûriyê. Erê di wê daxuyaniya xwe de Skov da zanîn ku beriya encamdana civînên Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî di dawiya Eylûna bê de bi beşdariya hejmarek ji serkirdên cîhanî, şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê wê Komîteya Destûrî ya Sûriyê ava bike. Serokê Encûmena Ewlehiya Navdewletî bal kişand ser wê yekê ku Encûmena Ewlehî daxwazê ji hemû aliyên peywendîdar li Sûriyê dike ku hevkariyê bi şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura bikin bi awayekî avaker û bê tumercên pêşwext derbarî avakirina Komîteya Destûra Sûriyê ya nû. Di sihê çileya borî de Kongreyê Diyaloga Niştîmanî li Sûçî biryara avakirina Komîteya Destûrî ji hemû aliyên Sûrî da. Herwiha di pêncê vê mehê de jî Desteya Bilind ya Danûstandkariya Opozisyona Sûriyê lîsteya navan ya ku bi hemahengî li gel Tirkiyê amade kiribû ku ji 50 berbijêrî pêk dihat radestî de Mistura kir. Erê di vê derbarê de Ehmed Ramadan endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê tekez kir ku her 50 berbijêr yên ku hatine destnîşankirin ji aliyê hevpeymaniyê ve qet ne endam in di komîteya destûrî de lê tenê berbijêrên ji bo ku bibin endam di wê komîteyê de. Belê temaşevan nêje her li ser pirsa vekirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê Ebdulbasit Hemo cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê dema tevlîbûnekê di bultena Arkê de got ku Niha şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura raporteke girîng li ser rewşa Sûriyê û mafê pêkhateyan û. Komîteya Destûrî amade dike wê di pazdehê Eylûnê de radestî Encûmena Ewlekariya Navdewletî bike. Ji ber ku îro qedera Sûrî ne Kurd tenê ne. Îro mesela îro piştî şerê heft sala wê çawa Elewî bijîn, wê çawa Dirûz bijîn, wê çawa Sûrî bijîn, çawa pêkhateyê dî Turkoman ku ev di 2015 de vir de yanî bêhtir rewşa we ya netewî hate diyarkirin. Berê kesî qebûl nedikirin Turkomanî hene wek netewek. Îro ne bes tem çav li ser Kurda bû. Îro kaxeza netewên dî jî tên pêşkeskirin. Îro mesela Elewiyet îro ne mesela Beşar Esed e. Ne hukmê Beşar e. Nû divê ev pêkhate çawa pêşeroja wê bê garantor kirin. Yanî ev rengê Sûriyeke wê nenavendî bê lê gelo fîdralî ye, menatiq nufûz e, bi awakî îdaratê zatî ye, îdaratê medenî ye. Ewana jî dimîne ser avakirina vê destûrê û biryara va dewleta ku li Cinêvê li hev rûnin û ez bawer im piştî niha sihê mehê Sûçî li dar dikeve. Gelek ser wê masa Sûçî gelek biryar hene, civîn hene. Di mesele Idlib e, meseleyê destûrê ye, meseleyê ke vegera penaberiyê, derberiyê, evana hemû û Minbice jî, evana jî wê hemû bi encamê wê bandorê bikin ser rapora de Mistura ku pêşkêşî civîna Yekîtiya Netewa wê 15 Eylûlê Civata Cum'iyye el-Am el-Umam Muttehide li dar kir û beriya wê jî de Mistura wê rapora xwe pêşkêşî va dewletê çi Sûçî bike û çi jî dewletê small group bike û Amerîka û encamê levhakirina Helsinkî ya Putin û Trump jî bêguman li ser qedera Sûriyê ewana jî muhim e û bi taybet jî garantoriya berjewendî. Bale temaşevan neca ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Sûriyê û rewşa wê jî niha dirêya Skype mamosta Mihemed Îsmaîl berpirsê Rêvebiriyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Di rêya Skype mamoste Mihemed Dembaş destpêkê de her çende mijarê me gelek in jî lê ez ê ji wê çendê dest pê bikim çi demekê ku behsa çareseriyekê ji krîza Sûriyê re tê kirin kiryarên hovane li Sûriyê bêhtir dibin mîna êrîşkirin, şer û pevçûn, kiryarên tîroristî. Dawîn ew jî ku sê teqîn li parêzgeha Swêde dirust bû hatine encamdan û di encamê de bi sedan hatine kuştin û birîndarkirin. ENKS'ê jî daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir. Bênerîna te ji ber çi dema ku behsa çareseriya tê kirin rewş bi vî awayî têk diçe? Silav û rêz ji hemî temaşevanên hêja re. Gelek spas mamosta. Hemî ji karmendê erkê re. Bi rastî ev Karîsata diltezên ya ku li parêzgeha Swêda çêbûyî, nav wî miletekî taybetmendîk wî cuda heye û başqe heye û di civata Sûrî be giştî de xelkê bi rûmetê ne, navê wan zilamê bi rûmetê tên hesabkirin ehlê Swêda. Kiryarên terorîst bi heqê wan hatin encamdan ku ew terorîst derbasî mala bûn di alem di xew de xelkê wan kuştin û zarok û aîle kamil hatine kuştin. Wek ku eynî tiştê ku li Kobanê çêbûyî di 25 ê heyva şeş 2015 de ku derbasî mala bûn xelk kuştin û teqîn çêkirin û irhab û terorîst û ew. Li Sûriyeyê dawiya dawiya mesela çekdarî tê anîn hinek cîhetin hene hîn ecindê wa di van çar salê bihorî de çend salê bihorî de pêk nehatin dixwazin encêm encamê xwe di vî wext li cihê dibêjin wextê winda wextê daye de Ge bi kar bînin. Ser vê asteyê no ev kiryara her derfeta xwe dîtin di bajarê Swêda de, di parêzgeha Swêda de karîbûn va kiryarê xirab bikin. Ev a metirsîkî li cem hemî pêkhatên Sûrî dê xuyakirin. Ge mesela qonaxa şer hîn nesekiniye û hîn berdewam e û ev ê ku şer dixwazin naxwazin derbasî qonaxa veguhêz bibin, çareseriya siyasî bibin gelek cîhetan û yek ji wa rejêm û bi xwe jî hat tohmetbar e di va meselê vî şiklî de. No ev çawa ev kesê he hema êk şer derbas bibîn û ne hewaciz û ne tiştek hebûn û ji wa gunda derbas bûn ketin mala da û ev alem kuştin vî şiklê he. Evana van kiryarên xirab Ecindatê ku dewletê destê wa destêwerdana Sûriyê de dixwazin ecindatê xwe yê ku nehatî pêkanîn pêk bînin di dawiya şera de tim dinyayê de wilo ye. Lê bi tekez dikim ku ev dawiya şera ye di Sûriyê de wê mujtemeyê dewlî û civata navdewletî bi tev de Bayqdan dide ku bi aliyê qonaxa dî here, qonaxeke siyasî here, çek ji destê van çekdara û van xiraba Baş e mamoste ji rejêmê heta van mamoste grûpatên çekdar Mihemed. niha li mesela çareseriya siyasî û ji wê jî Ez dixwazim meseleyê destûrî û qanûnî. mamoste Mihemed berî di gotina xwe de bas bike ez dixwazim ser wê ser wê çendê rawestim. Te behsa wê kir ku dawiya qonaxa şer e û nehiştina çek ku wê berev çareseriyeke siyasî ve biçe rewşa Sûriyê. Lê di rastî de ve çendîn car e welatên zilhêz, Encûmena Ewlehiya Navdewletî biryarên bi vî rengî din ku şer di Sûriyê de nemîne û beştirîn çareser ji bo çareseriya krîza Sûriyê çareya siyasî ye. Lê di heman demê de ew biryar tê pûçkirin weke xwe rewş dimêne û dirêj jî dike. Lê bi nerîna te Ev welatên zilhêz yên ku niha çareseriyeke ji wê krîza Sûriyeyê dibînin û pêşeroja Sûriyê ketiye destê we de, wê heta kengî vê qonaxê dirêj bikin û qonaxa nû wê dest pê bike, ew jî ku çareseriya siyasî ye ya veguhêz. Berê ew metirsî heye wê qonaxê dirêj bikin ji ber ku ajinda navdewletî heta niha nerêkeftiye li ser stiyekî. Lê grûpa Esîtana heye û grûpa Cinêv heye. Esîtana Rûsya û hevalbendê xwe ji xwe re istismar dikin ku karibin pê tiştna çareser bikin, tu destêwerdana xwe û rola xwe di Sûriyê de zêde bikin. Cinêv, Amerîka û dewletên hevpeyman dixwazin ji alîkî dî ve rola xwe û dewra xwe di Sûriyê de xurt bikin. Her wisa niha nêzîk serê heyvê wê mecmûa Sîtana rûne nêrîna xwe bide xuyakirine. Wê ew mecmûa piçûk jê re dibêjin 5+1. Ew 5+1 Brîtanya û Fransa û Amerîka û Siûdî û Urdun zaîden Almanya ew jî wê pişt esîtana rûnê pêtivî ye tê xuyakirin wê têkilîkî navbêna esîtana û Cinêv de çê bibe. Her du bi hevdu re ne heve her yekî li halê xwe wê yek ji wa serkeve yek ji wa binkeve na wê her du bi hevdu re rêkeftinekî çêkin. Qonaxa Sûriyê nexşeyekî tê xuyakirin ge perçekirina Sûriyê meseleyê xerîta sîtana ye yan ew e. Yanî diyarkirina van destêwerdana van dewletên ku di Sûriyê de tê diyarkirin ku wekû şiklekî şêweyekî şêwazê perçebûnê lê gelek zehmetiyê wê hene ji ber ku cografya Sûriyê hinkî zehmet e, bunyeya wê civakî hinkî têkel e û û ew xetên rast ê ku karibin ji hevdu bela bikin û dest û berjewendiyên van dewleta jî yanî berjewendiya Tirkiye heta kî radeye û kî dever wê radestî wê be, berjewendiya Amerîka û hevpeymanên wê heta kî radeye ya Rûsya û hevpeymanê wê ya Brîtanya ev hemî hê nexşeya wê ne gelkî zelal e lê pêtivî ye biryarên navdewletî bero herin bi aliyê Esîtana û Cinêv Têkilî hev bibin ev yek ji ji derfeta ew qonaxa veguhêz re selleyekî tenê neqandine. Ew qonaxa veguhêz çar selle ne. Mesela hukm e, destûr e, hilbijartin e, mukafehat irhab e. Ji va her çara yek ya destûrê anîne pêş ana mijûl in aliyên navdewletî li ser pêkanîna destûrê. Baş e mamoste Muhammed zê behsa destûr bikim û komîte destûrî ku ê destûrê Sûriyê binivîsê lê berî wê çendê di behsa çend welatekî kir ku li gorî berjewendiyê xwe dixwazin krîza Sûriyê çareser bikin, Amerîka, Rûsya, Tirkiye, Êran, Berîtanya, Ferensa ew welatên 5+1 yê ku te behs kir. Bi nerîna te doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di vir de wê li gorî berjewendiya kîja welatî bê ango bi tu awayekî nakeve berjewendiya wan de û doza Kurdî li ber çav nayê girtin. Berî va jî vê ye. Doza Kurdî yek jê ev dewletê he tev de jî me fêm nekirine ku dijî Kurdan in. Ji xeyrî Tirkiye deyn dera he. Lê dewletê ku tesîra we heye eger Rûsya be, Amerîka be yanî ê tesîra we gelek ji nêrînên Kurda û mafê miletê Kurd taybetmendî Kurdî heye li ser xwe ferd kiriye li ser Mêza guftugoyê di aliyê navdewletî de. Her wisa Encûmenê Îçtîmanî Kurdî beşekî ji pozîsyona Sûrî ye û vê beşê her ne bes hema di hemahengiyê de ye ji aliyê dî yê pozîsyonê jî heta aliyê navdewletî jî rêzgirtinê ew taybetmendiya miletê me bi çavekî rêzgirtin lê dinerin. Em dibînin ku nûnerê me di van mesela de hemiya de heger Mesela qonaxa veguhêz bi hemî selatê wê, wê nûnerê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî tê de bin. Em wekû yanî beşeke taybetmendiya me grûpeke serbixwe di hey'a tefawudê danûstandinê de yê. Mesela destûrê jî nûnerê me wekû Kurd hene. Ne bes nûnerê me tenê wekû Kurd hene, dostê me hene yê arî me bikin, pişta me bigirin, nêrînê miletê Kurd û û çareserkirina pirsgirêka Kurdî û taybetmendiya miletê Kurd Hundirê Sûriye de. Tenê van dijminê me û nehezên qediya me û miletê me tim mifa ji nakokiya ku di nav Kurda de û sira'a nav Kurda de mifa jê girtine û wê gur dikin û cihê daxê ye jî ku hinek ji Kurda bi wa ecindatê dewletên dî belaş û bê mifa û bê ku heqê miletê Kurd û bê qediya miletê Kurd Bi wê ve mijîlin yekrêziya kurdî hinkî têk çûye. Ew nuqta yanî muamera hundir ya nav kurda xwe bi xwe tenê zehmetîk e. Lê ji aliyê navdewletî metirsiya me zêde nîne ge ev dewletê he yanî heger rûs bin bi aliyê distûrekî deynin ne dijî nêrînê miletê kurd in. Heger emrîkan bin jî ne dijî nêrînê miletê kurd in. Ne mecmûa Esîtana ne mecmûa ku Cinêv heta yê 5+1 jî Ne dijî nêrînê miletê Kurd û hebûna miletê Kurd, heta em beşên opozisyonê ne bes hemahengiya Sûrî ya ku em tê de, mîna Sadê dî jî Qahîra ye, Mosko ye, Hey'a Tensîq e, ne dijî miletê Kurd in. Belkî kesên tundrew di hundirê wa de hebin lê be giştî opozisyona Sûrî yanî tevgera siyasî Kurdî Sûriya bi taybetî Encûmenê Îştîmanî Kurdî cihek wê di nav hiraka siyasî û nav helûmerca siyasî di hundirê Sûriye de Baş e mamoste Mihemed, di demê ku welatên zilhêz, welatên navdewletî hewl didin ku krîza Sûriyê çareser bikin, rijêma Esed roj bi roj bihêztir dibe û navçeyên bêhtir kontrol bike. Behsa navçeyên Sûriyê nakim, bi behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Niha rijêma Esed ku endamekî Komîteya Navendî ya Partî jî behsa wê çendê kiriye, Doktor Kawa Ezîzî, dibêje ne rijêma Esed niha hemû dam û dezgehên hikûmetê li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û bi eşkere PYD wan rêkeftinên xwe yên veşartî li gel rijêma Esed dike kirdar û dike bi warê cihbicihkirinê de û bi eşkere di demê ku PYD ku weke ew dibêje xwe radestî rijêma Esed kiriye çarenivîsa Sûriyê bi giştî û doza gelê Kurd jî di nav wan de tê çareserkirin li eser astê navdewletî û rijêm di heman demê de bihêz dibe. PYD jî bi eşkere dibêje ez ê danûstandina li gel rijê bikim bê mercên pêşwext û bê şert û bê ey tiştek. Bi nerîna te eger ew welatên zilhêz jî ku çareseriyekê ji bo doza Kurdî bibînin, PYD heta weke niha jî pişta rijêmê digire li dijî yekrîzena mala Kurdiyê ku te amaje bi wê çendê kir, doza gelê Kurdî Zeîfiyekê nediye de ev çende ha? Ne bûno vî awayî me ro lê dinere. Yanî pêşeroja Sûriyê ne destê rejêmê de ye û ne destê hevalbendê wê tev de. Ji PYD'ê bigire heta hevalbendê rejêmê gelek hene. Pêşeroja Sûriyê ev dewletê he û ev biryarên navdewletî ew ê pêşeroja Sûriyê nexşeya pêşerojê wê deynin û ev ne tesîra yanî ewa rijêmê gelekî tê de wê lawaz be. Lê niha rijêm hebûna rijêmê pêtiviya wê heye ji qîbel ji Rûsya re, ji Amerîka re, ji hemî aliyên ku hatîn ketin hundirê Sûriyê de eger rijêm tune bin muberrirê hebûna wa tune ye. Ji ber vê yekê jî rijêm ne bi qeweta xwe serketiye û ne bi baweriya xwe û ne bi biryarê qenc kirine û karin baş kirine heya serketiye. Pêtivîkî navdewletî heye ku hebûna rijêmê di vê qonaxa heda wekû perdeyeke her kes her alîkî pişt wê perdê ecindê xwe tenfîz dike. Lê aliyên navdewletî tê xuyakirin heta niha wê şik wê qonaxa sû hingî qonaxa veguhêz hinkî wê dirêj bike. Dirêjbûna wê de metirsî Ji mijeke heye, nezelalbûneke heye ji nêrînên teweccuha Amerîka jî û ya Rûsya jî. Û heta dîdara ku Putin û Trump jî kirî encamê wê hinkî tarîbûn tê de heye û nezelalbûn tê de heye. Ev tarîbûna he tê diyar dike ku wê rêveberiyê ku çêkin, wê rêveberînên Yanî ew rêveberiya heyî hinkî pêş bixin. Ne bi şiklê ne zelal tê xuyakirin ku wê bi çi çi awayî, bi çi şêwazî li gor berjewendiyê xwe, li gorî derfeta heyî wê li ser wê astî çêkin. Lê hema her wê ne ev ev rêveberiyê niha bi ku destê rijêmê û destê PYD'ê de bi. Wê rêveberînin dî bi şêwazekî dî deynin. Rola rola ENKS'ê. Avakirina Sûriya, avakirina Sûriya wê ne avakirin ku îadet emar bi. Wê yanî hed edna ew jî tarîbûnek tê de heye, nezelalbûnek tê de heye. Wek cehda û kehreba û av û hin tişta pêk bînin lê heta kû diriye kêm zêde ne diyar e. Ev dimîne ser rêkeftina navdewletî, ser van dewletê xwedîhêz qet ne li ser mezac û nêrîna ne ya rijêmê ye û ne ya hevalbendê wê ye. Baş e Mamoste Mihemed Smaîl, ew rêveberiya nû ku te behs kir ji bo Sûriyê û behsa deverên Kurdî bikim, Ku wê were kirin li gorî ku welatên zilhêz û navdewletî jê re dariştinê bikin. Rola ENKS'ê rola Kurdî. PYD weke hêzeke Kurdî xwe nabînê. Hûn weke ENKSê ku nûnerê tevahiya gelê Kurd in li Rojavayê Kurdistanê, amadekarî çi jê re hatine kirin ji wê qonaxa nû re ya ku te behs kir? Belê, amadekariyê me em yanî wekû siyasiyên nav aliyên navdewletî teva de ne û mumesilê miletê Kurd in di heyata Fawdê de ne, di hemî aliyê navdewletî ê bê ku tesîra wa û rola wa li Sûriyê heyî û nav opozisyona Sûrî. Em şirîkê opozisyona Sûrî ne, em şirîkê 25, 22 milyon Sûrî ne ê ku musteqbelen em ê pev re bijîn. Ev yek. Di do me taybetmendiya kêşeya kurdî û taybetmendiya me cihê cihekî wê yî taybet heye di hundirê Hiraka Sûrî û bo pêşeroja Sûriyê. Sisê wekû projeyê encûmenê me xwe belaş gel kî alî neşixulîne. Ne ne belaş em li gel rijêmê şixulîne, ne li gel Amerîkana şixulîne, ne li gel Tirka. Em xwediyê doza kurdî ne û ew doza kurdî heta radeyekî miletê me me bawerî pê heye û miletê me piştevaniya Xebata xwe û doza xwe bike di hundirê ser erdê waqe di hundir de. Mîne ev mercên nuh, ev derfeta ku peyda bibe di qonaxê bê de ji aliyê navdewletî gikaribe ew tundbûnê ji nav nakokiya ku di nav kurda û kurda de hinkî rake. Miletê me, dijminê me tim dîrokê heta niha îstîfade kiriye wê ille hinek li gel rijêmê bin. Wê hinek li gel aliya belaş bişixulin, lê hene ji bo kêşeya Kurd û ji bo heqê miletê Kurd û ew ê pêşkevin û musteqbel ji wa re yî û miletê me wê piştevaniya daxwa ê ku daxwazê wî pêk tîne wê piştevaniya wî bike. Baş e mamoste Mihemed dixwazim biçime ser mijara din ku ew ji we behsa destûrê Sûriyê dike komîte destûrî ya ku nav jê re hatine pêşkêşkirin û hinek dibêjin ku nwêner in jî û di heman demê de gotûbêjê Opozisyonê dibêje ku eger heye ew nav werine guhertin. Bi nerîna te, Sûriye di demekê de ku tê parçekirin û pêşbînî tê kirin ku were parçekirin bi ser çend herêmekî de. Ev destûra nû ye ku were danîn ji bo Sûriyê wê karibê wê dabeşbûnê wê parçebûna Sûriyê ku berçav bigire mafê pêkhateyan. Mesela destûrê niha heyn proje ye. Yanî Welatê Yekgirtî û Dîmestora wa hewl diden ku Komîteyekî pêk bînin ji ew qonaxa veguhêz ji her çar sellê wê sella distûrê anîne pêş in û em ewilî distûrekî çêkin. Belê. Li ser vê yekê ser vê yekê niha wê her keskî her terefekî 50 ji rijêmê û 50 ji opozisyonê û 50 wê aliyê navdewletî jî wê nînka ji nav wa 40 û 50 hilbijêrin gi distûrê çêkin. Ewa destûrê du rê li pêşiya we ne. Yek jê ew mutena yek ku ji hevdu nakok in tev de wê çawa bi hev re destûrekî deynin, divê garantîkî navdewletî hebe. Yanî bi min wê siraeke siyasî be ne heta meseleyê destûrê be. Ew siraa siyasî aliyê navdewletî wê dehf bidin bi alîkî de ku çawa rêveberîn bê çêkirin ser sîstemekê ew navê destûr be. Ew destûr jî du du jê tê fêmkirin yan ji bo hinek wext lazim e pê wext winda bikin heta va dewletên xwedî rol Sûriyê de li hev kirî û rêkeftin gel hev kirî an wê ecindê van dewleta tenfîz bibin û muhasasa di nav van dewleta çêbin destûreke li gorî berjewendiyê van dewletên xwedî rol Sûriyê de wê li gorî wa bê çêkirine. Bi tevlî tiştê heyî, Encûmena Niştîmanî Kurdî wekû Kurd em çavnêr in, em ê di nav vê helûmerca siyasî de bi hemî îhtîmalatê wê, heger sîraa siyasî bin ê me wekû siyasî jî di hundirê Encûmena Baş e Hemahengiya Sûrî de mamoste hene. Ê Mihemed. wekû destûrê jî bin, destûr me komîtê destûr û piştawa bigirin û xibretê ji we re teqdîm bikin, em ê di wê de jî amade bin û tewasulê me û danûstandinê me nav hemî aliyên navdewletî de berdewam e û em xebata xwe dikin ji bo qediya miletê xwe. Baş e mamoste Mihemed, li gorî ku navên opozisyonê pêşkêş kirine ku 50 nav jê mafê wê ye, enekesa weke laşekî sereke ji laşê opozisyonê nehat tê naskirin û gelek şirovekar û kurdan jî bi pêngaveke erênî dîtin ango îcabî. Lê dema ku bi tenê du nav an du nûênerên kurdan di Komîteya Destûrî de hatine destnîşankirin, bûne enekeseke te ber cihê rexnê de got ji ber çi bi tenê du nûêner hatine destnîşankirin yan jî gotin ku ev dabeşkirina he dadperwerane tê de nebû, edalet tê de nebû, ji ber çi enekese nikarî bêhtir navne bêhtir ji xwe re di wê komîtê de destnîşan bike. Belê ev yanî heta niha navê dawî ne diyar in yanî navê hatine pêşinyarkirin bi vê şêwazî ne ji bal hey'a tefawudê ve. Yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî ye heye ji ber ku encûmen keyanekî serbixwe ye û em bê taliyê bûne keyanê serbixwe. Keyanê serbixwe her mîna sekî şeş keyan bûn em bûn ê hefta. Êdî yê kêmê wa pênc e. Belê. Ê me yek e. Yê Encûmena Niştîmanî Kurdî. Ji ber em nuh bûne keyanekî tê de, ew jî karek divê pêşeroj ji bo wan selatê dî, ji bo meseleyê hukum û bo meseleyê hilbijartina û wan mesailê dî em ê ka muhawele bikin, hewl bidin ku nûnerê me zêdetir bibin. Di nav hemahengiyê de jî nûnerekî me ji de eslê 11 yê hemahengiya Sûrî, 11 yekî me ye. Û em ne li yekê xwe û herduyê xwe tenê dinerin, em dibînin herduya Şûriya jî, Siryana jî yê me ne û her dehê yê hemahengiyê jî ew jî dostê me ne û yê me ne û piştevaniya me yanî me dost di nav opozisyona Sûrî de hene ge piştevaniya helwêsta Kurdî bê kirin. Çi girantî heye ji bo wê piştevaniyê Mamosta Mihemed? Girantî. Ewan piştevaniya me kir heta em bûn keyaneke serbixwe. Belê. Yanî piştevanîkî çak kirin heya ku Encûmena Niştîmanî Kurdî bibe taybetmendiya wê hebû keyaneke serbixwe di hundirê hey'a tefawudê de. Di nav mînasatê Qahîre û Mosko de jî dostê me hene û heta mumkin e yê me jî hebin. Li ser vî esasî em karekî dikin berfireh bero qonaxekî bo danîna distûrekî yan siraeke siyasî ye jî. Ew dereca yekê meselekê siyasî ye, nakokîk siyasî ye nav van beşê nûnerên opozisyonê û ên aliyên pêş berbijêrên aliyên navdewletî û yên rijêmê. Di vir de wê dostê me jî hene û wê em ê muhawele bikin ew xelkê me yê di hundir de em pêşeşkî xibre yê qanûn nasname zan qanûnê dizanin ewan jî bibe piştevan ji wa re dikaribe alîkariya wa bike û xibretê biqedimînin. Em ê ji hemî şêwazê xwe hewl dibidin Rast e, nisba Kurda ew nûner nehatine danîn li gor nisebê pêkhata, lê nisba Kurda hinkî tehdayî li me heye, hinkî xebat yanî ne li gorî jimara miletê me ye, ne li gorî xebata miletê me ye, ne li gorî qurbaniyên ku miletê me danîn, ne li gorî projeyê siyasî ku em li seranserê Sûriyê û mesleha miletê Sûrî tevî jî Ban dikin. Rast e lê em di hundirê vê helûmerca heda ne û em hewl didin û xebata xwe dikin. Gaveke nêzîk em bûn pêkhateke serbixwe, nûnerekî me heye. Gereke berî hingê ba û me sê çar nûner jî heba. Dema ku her laşek, her aliyek nwênerê xwe di cihekî de destnîşan dike, hinek pêwer ango meqayîs hene, divê li gorî wan meqayîs û pêweran bin da ku nwênerayetiya wî alî bike. Tê gotin bêje enekese Tu kesên pispor weke ku nwêner ji bo xwe di komîteya destûrî de destnîşan nekirine. Ji ber çi? Ne komîteya destûrî me yekî qanûnî ye ew mamosta Zehra endamê komîteya qanûnî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Her wesa wek mişter got em ê komîteyekî li pişt wa ji pênc şeş kesa çêkin yê qanûnî Xibret, alîkarî pişta va bigirin li pişt wa bin û şêwrê û alîkariyê û her tiştî de û em ê komîtekî em ê çêkin piştevaniya van nûnerê me bikin di hundir de. Belê baş e mamoste Mihemed Dawîn pirsyar dixwazim te ronahiyê bixê ser wê çendê de bi nerîna te destûrê nû yê Sûriyê ku jê re tê amadekirin ku wê were nivîsandin hikûmranî wê li Sûriyê bi çi rengî bê? Ev ne mişter got hîna hîna ne diyar e. Ana wê ew 45 kes bên destnîşan kirine. Ew 45 du rê li pêşiya wan e. Yan nakokîkî siyasî ye, siraeke siyasî ye ji ber ku mutenaqidat in. Yanî hevnakok in navbêna xwe de ji rijêmê û ji opozisyonê. Heta yê opozisyonê xwe bi xwe belkî ne yek alî bin. Ê aliyê navdewletî pêşniyar bûn her yekî ejinda dewletekî tenfîz bike, yek Tirka daniye û yek Îranê daniye û yek Emrîka daniye û yek Rûsa daniye. Evane wê bi xwe bi xwe jî nakok bin. Fe ev nak ev komîta 45 kesê ku bi xwe nav nakokî di nav wa de heyî wê siraeke siyasî bi bi tirî wê ku mijîlkirin û ser mesela destûrê. Ev çi heger mesela destûrê bi ji bo xatirê mesela destûrê ku bo destûr danîn wê xibreta aliyên navdewletî alîkariya we bikin û senterên navdewletî ê yê van meseleyê destûrê destûrê welatê dinyayê hemiya va senterê navdewletî pêk anîne ew jî wê senterek alîkariya we bike û xibretê wê ji we re teqdîm bike. Gelek spas ji bo yê mamosta Mihemed Smaîl berpirsê rêvebir yê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûye. Gelek spas mamosta. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê piştevaniya xwe ji bo çalakvaneka Kurd a Rojavayê Kurdistanê ku berevaniyê di ber mafê. Penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dike nîşan da û hêvî xwest ew di karê xwe de berdewam be heta ku bi bê cudahî bibe dengê hemû pêkhateyên Sûriye. Îro Birêz Nêçîrvan Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê pêşwazî li Nûjîn Mustefa keça çalakvana Rojavayê Kurdistanê ya ku berevaniyê di ber mafê penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji dervî welat de dike kir û piştevaniya xwe ji bo wê nîşan da. Di dîdara xwe de li gel Birêz Nêçîrvan Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê, Nûjîn Mustefa ronahî xiste ser kar û çalakiyên xwe yên ku di rêyan wan ve berevaniyê di ber mafê penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji derveyî welat dike û hêvî xwest ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokwezîrên Kurdistanê piştevanî û alîkariya wê bikin, bi taybetî ku bi hêviya rêkxistinekê dabimezrênê ku mebest jê komkirina alîkariyan e ji bo penaberan. Nêçîrvan Barzanî wêrayî destxweşiyê li Newjîn Mistefa piştevaniya xwe ji bo serxistina kar û çalakiyên wê nîşan da û hêvî xwest li ser astê navdewletî û herêmî berdewam bê heta ku bi bê cawazî bibête dengê hemû pêkhateyan li Sûriyê. Her wiha Serokwezîrên Kurdistanê hêvî xwest ku rewş asayî bê û hemû penaber bikaribin vegerine ser mal û milkên xwe û dest bi jiyaneke asayî bikin. Newjîn Mistefa keça xwedan pêdiviyên taybet xelka Kobanê û bi mebesta beşdariyê di programa EDX Niştîman li Hewlêrê serdana Herêma Kurdistanê kiriye. Newjîn Mistefa bi sedema hebûna şer li Sûriyê li gel malbata xwe ji Sûriyê reviyaye û ji ber ku xwedan pêdiviyên taybet barê penaberiyê li ser milê wê qurstir bûye, 6000 kîlometr bi pê û belem û pasan biriye heta ku gihiştiye derveyî Sûriyê. Ew çalakvana Rojavayê Kurdistanê bi hevbeşî li gel Krîstîna Lamp kitêbek bi navê Geşteka mezin a keçeke li ser kursiya kemendam li Sûriya welatê şer de nivîsiye û piştre jî beşdarî li EDX kiriye. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bang li xelkê Qamişloyê bi rûmet dike ku siba bi germî beşdariyê salvegera duwem ya teqîna bajarê Qamişlo de bikin û şehîdên xwe ji bîr nekin. Îro Komîteya Amadekar ji bo vejandina salvegera teqîna Qamişloya ser bi Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li Qamişlo civiya û bang li xelkê Qamişlo kir da ku siba demjimêr 6:30 êvarê beşdariyê çalakiya salvegera teqînê li cihê wê bikin. Civata me îro ji bo bîranîna teqîna Qamişlo bû. Sal vegera diduwa em wek Encûmena Niştimanî em bîra xwe tînin, em şehîdê xwe ji bîr nakin. Me qerar daye saet 6:30 roja înê em gazî miletê xwe dikin ku hazir bin bi şiklekî xurt û em vê karê hanê şermezar dikin û em îdane dikin. Şandeka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi mebesta radestkirina navçeyna din ji bo rejêma Sûriyê gihişte Şamê û di nav şandeyên de Îlham Ehmed û Serokê Partiya Sûriya Pêşerojê El Qeftan jî hene. Şandeka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi mebesta radestkirina navçeyna din bo rejêma Sûriyê gihişte Şamê. Di nava şandeyê de Îlham Ehmed û Serokê Partiya Sûriyaya Pêşerojê El Qeftan jî hene. Li gorî jêdereke taybet ku nexwest navê were eşkere kirin ku doh demjimêr çarê serê sibehê biriya balefirekê şandeke ku ji Îlham Ehmed serkirdeya Encûmana Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve Îbrahîm Qeftan serokê Partiya Sûriyeya Demokratîk û serkirdene din pêk dihat gihişte Şama paytexta Sûriyê. Her li gorî wê jêderê ku şanda PYD'ê neçûye danûstandinan lê belê çûye da ku navçe û dezgehne din yê Rojavayê Kurdistanê radestî rejêmê bike. Û dê hevdîtinan bi berpirsina ewlekariyê yên rejîmê re pêk bîne û civîn wê giraniyê bide rewşa Reqa û Dêrazorê. Liv û tevgera PYD'ê hevdemî wê yekê tê ku Tirkiye li gel Amerîka nexşerêya Minbicê bi cî dike, berdewam radigihîne ku ew ê operasyonên xwe li Sûriyê berdewam bikin ta navçeyên sînorî ji PYD'ê paqij bike. Her wiha hevdemî wê yekê tê ku PYD'ê al û slogan û wêneyên xwe ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê hilandine. Û slogana asayîşa xwe jî guhert, vegeranda mîna heman navê ewlekariya rejîmê beriya 2011 an, ango Quwel Emn Daxilî. Serkirdeyên PYD'ê eve demeke radigihînin ku ew amade ne bê merc danûstandinan li gel rejîma Sûriyê bikin. Berûva jî wê yekê rejîm dibêje, divê çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve navçeyên di bin kontrola xwe de radestî rejîmê bikin, yan jî ew ê wan navçeyan bi çek û şer vegerînin. Endamekî Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku ev bûye demeke û PYD rêkeftinên xwe yên neyînî li gel rejîma Esed dike kirdar û wan rêkeftinan li ser erdê cebiceh dike. Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di lêdwanekê de ragihand ku PYD xwe bi temamî radestî rejêma Esed kiriye û PYD amadeyiya xwe ji bo rizgarkirina Idlibê nîşan daye û ew jî pêngaveke da ku dubare ciwanên Kurd di ber bajarên Ereb de bidê kuştin. Herwiha Ezîzî serber kir û got ku di dema niha de bi eşkere rejêma Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê mûçeya fermanberan dabeş dike û Rêveberiyên pasaport, nasname, av, kareba, qutabxane, dadgeh, îdare, îdareya parêzgehê û firokxane û hêzên emnî û serbazî bi rêve dibe. Piştî ragihandina serkirdeyê Tevdemê Eldar Xelîl derbarê amadebûna çekdarên wan de beşdariyê di şerê rizgarkirina Idlibê de wekû wî nav lê kir niha jî Serkirdeyê Giştî yê Lîwaya Eşemal Ed-Dîmoqratî Ebû Omer El-Idlibî ji ajanseka ragihandinê re ya bi ser PYD'ê ve ragihand ku lîwaya wan ya ku yek ji grûpên çekdarî yên HSD ango Hêzên Sûriya Dîmokratîk e yên ser bi PYD ve kar li ser rizgarkirina Idlibê dikin. Piştî ragihandina serkirdeyê Tevdemê Aldar Xelîl derbarî amadebûna çekdarên wan di beşdarî di şerê rizgarkirina Idlibê wekû wî nav lê kir, Niha jî Serkirdeyê Giştî yê Lîwaya El Şîmal El Dîmoqratî Ebû Umer El Idlibî ji ajanseke ragihandinê re ya bi ser PYD'ê ve dibêje ku lîwaya wan ya ku yek ji grûpên çekdar e yên HSD anko Hêzên Sûriya Dîmoqratîk yên bi ser PYD'ê ve ku ew kar li ser rêzgarkirina Idlibê dikin. Ebû Umer El Idlibî bang li welatiyên Idlibê kir û got ku Idlib beşek ji Sûriyê ye û wan peyman daye ku wê ji terorê rêzgar bikin, her wiha ji dagîrkeriya Tirkiyê azad bikin li gor derbirîna wî ku divê bawerî bi aliyê Tirkiyê nebe ji ber ku Tirkiye hewl dide birjewendî û projeyên xwe li deverê li ser xwîna Sûriyan pêk bîne. Aldar Xelîl serkirdeyê Tevdemê beriya çend rojan ji kanala Rûsya El Yewm re ragihandibû ku çekdarên PYD'ê di amadebaşiyê de ne ji bo lîstina roleke giring di rêzgarkirina Bakurê Sûriyê eger ew gihiştin tirêkeftinê. Xelîl herwiha eşkere kiribû ku ew amade ne bi her hêzekê alîkariyê bikin bê ku tu hêzê destnîşan bike. Beriya wê yekê jî bi çend rojan, Xelîl gotarek derbarî pêwîstiya azadkirina deverê Bakurê Sûriyê belav kiribû û tê de diyar kiribû ku parêzgeha Idlib dagîrkiriye ji aliyê grûpên terorîst û erke li ser milê wan wekû Sûriyan ku ew dagîrkeran ji xaka Sûriyê derxînin. Xelîl di gotara xwe de gotibû ku ew nabînin ku ew dûr in ku ew beşek bi bandor bin di şerê Idlibê de ji ber ku armanca wan ew e têkbirina terorê li wê deverê. Çekdarên PYD'ê piraniya bajar û bajarokên Bakurê Sûriyê bi xwîna ciwanên Kurd kontrol kir ku bi hezaran ciwanên Kurd kirin qurbaniyên siyaseta xwe ya tekane, bi taybet bajarê Minbic ku bi sedan ciwanên Kurd di kontrolkirina wê de kire qurbanî, piştre xwe ji bajar vekişand. Siyaseta PYD ya tekane ku hêla ye ne heval û ne dost jê re hebe, riyek şaş li xwe girtiye ku li cihê ku berê xwe bide bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û azad bike ji destê çekdarên opozisyonê behsa beşdariyê di kontrolkirina parêzgeha Idlibê dike. Ev gotinên Xelîl tên di demekê de ku PYD û rejêma Sûriyê di danûstandinan de ne ji bo radestkirina bajarên Kurdî ji bo rejêma Sûriyê û PYD'ê destbirakirina al û wêneyên xwe ji kolanên bajarên Kurd re kiriye û behsa vegera rejêma Esed ji bo bajarên Kurdî tê kirin. Niha jî Idlib mîna penagehekê ye ji çekdarên opozisyona Sûrî re û êrîş li ser wê deverê di birjewendiya rejêma Esed de ye û eşkerekirineke ji rêkeftinên di navbera PYD û rejîmê de. Neh kes ji yek malbatê dema ku dixwestin ji Efrînê derkevin di çemê Reş yê navçeya Racoya Efrînê de bin av bûn û di encamê de jiyana xwe ji dest dan. Li gorî zanyariyên erkê ku ew malbat ji derbderên Ereb bûn û te niha nehatiye naskirin ji kîja bajarî ne. Malbateke Ereb dema ku dixwestin ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê derkevin û berê xwe bidin Tirkiyê li çemê navbera Efrîn û Tirkiyê de bin av bûn. Li gor agahiyên ARKê ku malbateke Ereb ji neh kesan pêk dihat dema ku dixwestin bi qaçaxî û bi rêyeke nerewa ji Efrînê berê xwe bidin Tirkiyê li çemê Reş şeva çarşemê 24 ê meha heftan sala 2018 bin av bûn û di encam de her neh jiyana xwe ji dest dan. Ew malbata Ereb dema dawiyê de anku piştî şerê Efrînê derbederê Efrînê bibûn û ji ber rewşa nearamiyê li Efrînê hewl dan ji Efrînê derkefin. Lê ji ber ku bi demografiya Efrînê nizanîbûn û bi taybet çemê Reş yê li navçeya Raco û kûrbûna wê çemê bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û ta niha nehatiye naskirin ku ew malbat ji kîjan bajarê ne. Heman bûyer di roja Yekşemê sê meha şeşan sala 2018an çêbû û 13 kes ji xelkê Efrînê dema hewl didan ji Tirkiyeyê penaberî Ewropayê bibin, belema wan bin av bûn û her 13 kes jiyana xwe ji dest dan û bi tenê çend kes rêzgar bûn. ku ew malbat jî ji ber şer û pevçûnan ji Efrînê reviyabûn. Ji ber rewşa ewlehiya Efrînê û tunebûna kar û binpêkirinên ji aliyên grûpên çekdar yên derheqê welatiyên Efrînê têne encamdan, hejmarek ji malbatên Kurd yên resen û Erebên derbider hewl didin ji Efrînê derkefin û berê xwe bidin welatên din. Li bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê du kes ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve hatine gulebarankirin. Jêderine xwecihî belav kirin ku zarokekî 13 salî bi navê Elî Nacî Elî herwiha kesekî din bi navê Mûsa Ubêd El Herem ku temenê wî 37 sal e ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve hate gulebarankirin û di encamê de her du welatî bi giranî birîndar bûn û bo nexweşxaneya Hesekê hatine veguhastin. Heman jêderî serbar kir ku her du kesên birîndar bûne xelkê bajarê Hesekê ne û li serê kaniyê kar dikirin. Hejmara qurbaniyên teqînên parêzgeha Swêda Sûrî gihişte 246 kesan. Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku qurbaniyên her sê teqînên roja çarşemê yên Swêda gihişte 246 kesan û hejmarek ji wan qurbaniyan sivîl in. Rwangehê her wiha tekez kir ku 135 welatiyên sivîl ji wan 34 zarok in û 111 çekdar in her wiha 45 ji terorîstên DAIŞ'ê ne di êrîşên cuda de hatine kuştin. Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Bedir El Camûs tekez kir ku vegera koçber û derbideran girêdayî ye bi qonaxa veguhêz û peydakirina jîngeheke aram û cêgîr li Sûriyê. Ew yek tenha pêk nehatiye û astema di pêşerojê de jî were pêkanîn. Cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Bedir Camûs tekez kir ku vegera koçber û penaberan girêdaye bi qonaxa veguhêz û peydakirina jîngeheke aram û cêgîr li Sûriyê û ew yek tenha pêk nehatiye û astem e ku di pêşerojê de jî were pêk anîn. Di daxuyaniyeke rojnamevanî de Cîgirê Serokê Hevpeymaniyê Bedir Camûs ragihand ku rejîma Esed û dezgehên wê yên ewlehiyê tenha di helmeta girtin û eşkencekirina çalakvanên siyasî de di nava zindanan de bi şêweyekî hovane berdewam e. Serbar kir ku rejîma Esed li gel artêşa xwe bi berdewamî êrîşî deverên aram li Sûriyê dikin ta ku wan deverên aramkirî bikine deverên weyrankirî. Camûs ameje bo yekê kir ku proseya vegerandina penaberan divê bi serpiriştiya Netewên Yekgirtî be û li gorî yasayên navdewletî bi taybetî biryara 2254 be derbarî çareseriya siyasî li Sûriyê û got, Bi hebûna rejîma Esed û dezgehên wê yên îstixbaratî û ewlehî, herwiha hebûna mîlîsên Îranî yên terorîst li Sûriyê, du deverên aram li Sûriyê peyda nabe ku penaberên Sûriyê vegerin cih û warên xwe. Camûs di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz ji Netewên Yekgirtî welatên dost ji gelê Sûriyê re kir ku proseya veguhestina penaberên Sûriyê ji bo welatê wan di van rewşên aloz de ku bi rewşeke metirsîdar û nearam pesendkir nepejirînin û tekeziyê li ser parastina welatiyên sivîl û penaberan li gorî rêkeftinên navdewletî kir. Erê di vê derbarê de Wezareta Derve ya Rûsyê ragihand ku Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov û Serok Erkanê Rûsyê Valerî Gerasimov bi Serokê Ferensayê re Emmanuel Macron re rewşa Sûriyê gengeşe kirin. Ew jî ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re û dubare avakirina Sûriyê û vegera penaberan li ser cî û warên xwe. Beriya niha jî Wezîrê Derve yê Rûsyê û Serok Erkanê Rûsyê seredana welatê Elmanya û Îsraîlê jî kiribûn ji bo heman mebestê. Girêdayî vê mijarê Serokê Navenda Niştîmanî ya Rêveberiya Berevaniyê li Rûsyê Mîxaîl Mîzîntsîv got, Eger heye 200,000 penaberên Sûriyê vegerin war û cihên xwe û serbar kir ku sê dergeh ji kesên dixwazin vegerin hatine vekirin û di 27 meha heftan de bi şêweyekî fermî wê têkevin warê kar de. Herwiha Ofîsa Serokwezîrên Lubnanê Seed El Herîrî ragihandibû ku Rûsya danûstandinan li gel Lubnanê derbarî plana Mosko ji bo vegerandina bi kom ya penaberên Sûriyê gengeşe dike û Wezareta Berevaniya Rûsyê nexşereyek derbarî vê yekê amade kiriye. Berpirsên di Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê hêvî kirin ku proseya ji kar dûrxistina bi sedên mamosteyên Sûrî li kampa Ezeterî li Urdunê ji aliyê rêxistina UNICEF ve nekeve jêr siyaseteke rêbezkirî de wekû fişarekê li ser penaberên Sûriyê û neçarkirina wan ku vegerin welatê xwe. Piştî ku rêxistina guhdana zarokan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve UNICEF mamosteyên dibistanên kampa Zeterî ya penaberên Sûriyê li Urdunê ji kar dûrxistin û dibistanên kampê jî girtin. Berpirsine Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê hêvî kirin ku proseya ji kar dûrxistina bi sedên mamosteyên Sûriyê li kampa Zeterî li Urdunê ji aliyê rêxistina UNICEF ve nekeve jêrê siyasetek rêbazkirî de wekû fişarekê li ser penaberên Sûriyê û neçarkirina wan ku vegerin welatê xwe. Erê di vê derbarê de Riyad El Hesen endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê got ku ev pêngavê dihêle penaberên Sûriyê xwe ji fişara Rûsyê re biçemînin ji bo vegerê ser cî û warê xwe. Serbar kir ku rejîma Esed tanha di pêkanîna binpêkirinên xwe de li dijî gelê Sûriyê de mîna kuştin, girtin û binçavkirin û eşkencekirina wan di zindanan de berdewam e. El Hesen her wiha eşkere kir ku gelemşeyek ewlehî li Sûriyê bi tevahî berbelav bûye û gihiştiye asta xwe yê herî bilind û got ku eger penaberên Sûriyê vegerin welatê xwe, di wê demê de welatê Rûsyê nikare tu garantiya ewlehî û saxlemî û jiyana penaberan bike. Her wiha ev yek jî ji dervî karîna rejîmê ye ji ber hebûna mîlîsên Îranî di Sûriyê de. Ji aliyê xwe ve jî Emel Şêxo, endama Desteya Siyasî û Seroka Rêveberiya Koçberan got ku vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê wan bi hebûna rejîma Esed û dezgehên wê yên ewlehiyê û belavbûna helmetên girtin û binçavkirin û eşkencekirina sivîlan û kuştina welatiyan bi şêweyekî hovane jiyana wan dixe metirsiyê de û eger heye ku a rastî kuştinê jî werin. Ji ber vê mebestê Şêxo daxwaz ji civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan kir ku li pêş van pîlanan rawestin û berevaniyê di ber mafê penaberan de û parastina çarenivîsa wan î nediyar eger vegeriyan ser mal û milkên xwe bikin. Berê bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê teqînin li Swêda şermezar dike û dibêje ew yek ji bo têkdana aramiyê ye. Dêmestora xwe amade dike beriya Eylûna vê Komîta Destûrî ya Sûriyê ava bike û serkirdeyekî Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê jî dibêje eger heye ku navên hatine pêşkêşkirin werine guhartin. Nêçîrvan Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê piştevaniya xwe ji bo çalakvaneke Kurd a Rojavayê Kurdistanê ku berevaniyê di ber mafê penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de dike nîşan da. Hêvî xwest ew di karê xwe de berdewam bê. Şandeke Partiya Yekîtiya Demokratîk PD ji bo radestkirina hin navçeyan bo rijêmê gehişte Şama paytexta Sûriyê. Her şad û bextewar bin.